xistin avlos. Nivîsiye ku kavlos bi avlos re heman e û em dikarin vê di gelek berheman, gelek pirtûkên etîmolojiyê de peyda bikin. Mesela em li vî tiştê balkêş bînêrin, em li pirtûkek din bînêrin. Ev pirtûk çi ye? Binêrin hevalno, ev pirtûk ji min mezintir e. Di 1953 de hatî weşandin. Çapxaneya Civata Dîroka Tirk Ankara dibêje ferhenga Yûnanî Tirkî. Ferhenga Yûnanî Tirkî. Niha di vê ferhengê de kaval jî kalamos tê wisa nivîsiye. Kalam Rûpel 127 dibêje kalamos yanî os paşkir e, ew dadîkeve, kalam dimîne. Yanî biyê me kelem, bî kalam wek heve. Kelem û kalam yek in. Di peyveke 10,000 salî de, guhertina dengê dînî ya navîn qet ne girîng e. Ne qet girîng e. Vê yekê piştrast nake ku ne ji heman rîçalê ne. Berevajî eger kelem hebe, ev hatî nivîsîn û neguherî ye. Bi qet neguheriyê tê hesibandin. Çima neguherî ye? Çimkî pir hatî bikaranîn. Pir hatî bikaranîn. Pir tê bikaranîn. Eger tiştek pir tê bikaranîn, naguhere. Kelem kalam. Niha di rûpela 127 de dibêje kalam kokaka, sap, kamiş, qamiş û kaval. Hemû bi kalam hev re girêdaye. Werê kalam bi Yûnanî, bi Yûnaniya kem kokaka, kamiş, qamiş û kaval bûye. Bi latînî jî kalamus. Bi latînî jî kalamus. Binêrin bi latînî ki tê xwendin? Ke, la, yus. Ev us di hemû paşgirên latînî de heye. Bi Yûnanî os e. Bi Yûnanî os e. Bi latînî us e. Werê em Yûnaniya dinivîsin. Kalam. Hema ne. Tenê bi latînî paşgireyek girtî ye. Niha bi kurdî jî kelem e. Binge ev e. Kelem, kalam. Werê peyva kalem. Peyva kama jî vir tên. Kaya bi kurdî ji vir tê. Peyva kaval jî vir te. Çimkî kavlos. Peyva kavlos wateyên din jî hene. Niha ji bo me nepêwîst. Wîsa bibêjim. Kulmus. Navekî din jî heye. Heman e yanî. Kalamîs. Kulmus. Yanî ka dîsa li serî heye. Dibînê wê, dîsa di rûpela 127 de nivîsiye. Dibêje kalamî wateya kokaka ye, yanî sap, beşê dirûnî yê axê û stûn. Ev nivîsî ye. Taybetmendiya vê pirtûkê çi ye? Hevalno ev pirtûka ya Civata Dîroka Tirk e û ev malê dewletê ye. Çima wîsa? Binêrin wisa ronakiyê dixim ser. Wek mohra dîniya li ser perê, serê Atatürk diyar dibe ya wisa? Binêrîna asayî diyar nabe. Bi ronakiyê diyar dibe. Mohrek dînî heye. Ronakî. Li ser vê kijan rûpel vekî, kijan rûpel biçî. Komara Tirkiyeyê û hîvstêr heye. Wateya wê çi ye? Tê fêmkirin. Ev malê dewletê ye. Ev piştî 1953 bi rastî dihat lêkolînkirin. Ji bo lêkolîna têkiliya Yûnanî bi zimanê Kurdî re bi rastî ev hatî kirin. Bi pisporan tenê dihat lêkolînkirin. Pirtûka Hofman ya 1949 e.
Ya Lidl û Skot ji wê kevintir e, lê Yûnaniyan gelek ferhengên pir kevn hene. Mesela li ba wê nîha, ji sed sala pêncan heta dehan ferheng hene. Heta ferhengên berî zayînê yên sala 1500 hene. Binêrin wê demê nehatibûn nivîsîn, lê peyvên wê demê hatin berhevkirin û nivîsîn. Werê ji berî Hezretî Îsa ji 1500 heta îro hema bê kêmasî bi kopiyên biçûk gihiştî îro 2017. Werê pêşveçûna peyvekê em dikarin hêdî paşê 100 sal, 300 sal, 500 sal heta îro bi Yûnanî bişopînin. Madem Yûnanî, zimanê me xizmin werê, bi rêbaza etîmolojiya berawirdî, em dikarin lêkolînê li ser zimanê xwe bikin. Kurdî, werê yek civan peyva ka ye. Ka peyva saman. Çandina genimê sedema niştecîbûna mirov li axê bû. Mirovê niştecî kete ber hev. Mesela em li ber çemekî bifikirin. Vir çem e û li tenişta wî mirov dest pê kir niştecî bibe. Komên cuda, malbatên cuda dest pê kirin niştecî bibin. Berê çawa bû? Berê hemû malbat jiyaneke neniştecî dijiyan. Mesela li vê derê avê disekinîn. Piştî ku ajalan nêçîr kirin, xwarînên xwe pêkî nebatan berhev kirin. Paşê piçekî dûvre diçûn ciyekî din. Berê wîsa wek koman dijiyan. Lê ev kom malbatek bûn, yanî xizim bûn. Bi girêdana xizmên kom bûn. Hecmara wan 30-40 kes bû. Ji 30-40 zêdetir nedijiyan, ji ber ku wê demê zarok anîn û xwedî kirin, hêsan nebû. Mesela ji ber tunebûna xwarinê, jin demek pir dirêj şîr didan zarokên xwe. û zaroka ku şîr dixwe dayîk ducanî nabe. Lê li cihê xwarin heye wek nan, zarokek zû ji şîrê tê veqetandin. û ev komên 30 kesî, hêdî dest pê kirin niştecî, bibin li ber çeman. Nifûs dest pê kir zêde bibe. Çimkî berê jinek herî pir du sê zarok diyanî, yek ji wan ji ber daketinê dimirin, yek di nav ajalên xov de dimir, yek ji ber nexweşiyê. Yanî pir caran xwedîkirina zarokan bûyerek pir dijwar bû. Lê niha xwediyê yek, du, sê, çar zarokan dibe. Yanî zêdebûna nifûsê heye. Komên dikevin ber hev û di nava xwe de têkiliyek heye. Têkiliyeke şaristanî, têkiliya bajar an gund heye. Di navbera wan de qanûn hene. Ev der çawa tê rêvebirin? Avê çawa bikar tînin? Gava yek liyê din bê dadweriyê bike çawa dibe? Çawa tê darizandin? Gava yek dikeve zeviyayê din, zerar bibîne çawa tê darizandin? Van hemûyan yanî qanûnan jî diyar dikin. Bi vî awayî bajarîbûnek dest pê dike. Em bibêjin gundekî biçûk. Yek çar nabe bajar. Yanî gava em dibêjin bajar heta berî zayînê 2000, 3000 an. 500 an 1000 kesê niştecî, ciyê 1000 kes lê niştecî bin, em jê re bajar dibêjin. Wê demê wisa bû. Îro ev cuda ye. Yanî îro gava em bajar dibêjin. Bi wateyek cuda dibêjin. Wê demê cuda bû. Li gor rêjeya nifûsê dibêjin. Niha ev mirov di nava xwe de berê her komê zimanekî xwe hebû. Herî pir bi çend koman têkiliyek hebû, danûstandina keçan. Lê niha komên cuda dikevin ber hev û zimanekî hevpar diyafirînin. Hemû genim diçînin,
hemû ajalan xwedî dikin. Hemû heman tiştî dikin, karên rojane heman in. Werê zimanekî hevpar dafirîne. Werê zimanê Kurdî zimanê dema neolîtîkê dema niştecîbûna li axist. Dema çandina genimê. Dema kedîkirîna ajalan. û zimanê yekem navendê ye. Mirov genim diçîne, paşê ajalan jî kedî dike. Çima. Mesela di dema çemedan de ajalek zinde hat girtin. Çêlika wê. Di zivistanê de tê çi bidiyê? Xwarin tu tê ji tune. Terkirina ajal, pirsgirêkek mezin e. Lê nîha mirov bigenim. Beşê stûnê dide ajalan. Beşê jorîn jî xwe dixwe. Bi vî awayî bi çandina genimê hem xwarina ajal derdikeve, hem jî xwarina mirov derdikeve. Hem ajal tê terkirin, bi vê bi mirov, bi vê jî bi ajal. Werê min ji bo terkirina zarokên xwe, ji bo nemirîna ji birçîna, dema min genim çand, bi rastî ji bo ajalên xwe jî min xwarinekê çandiye. Îne hewceye karê serê hev jî bidim. Ka ev e. Ka ev e. Werê mirov niştecîbûna li ax û kedîkirina ajalan, gava xwe ya yekem bi çandina genimê avêtî. Acal li ku hatin kedîkirin. Mesela ev ansiklopediya min ya Spanyayê. Cildê yekem. û di rûpela çel û sê an de ez vê derdixim ku hûn bibînin ku çil û sê ye. Bergê pirtûkê ev e. Ev 24 cild e. Em li vî rûpelê dinêrin. Çi dibêje? Li vir dibêje, li hîlala berekete ev der, yanî pêşî çandina genim û cehê çêbû. û ji bo cara yekem li vir ajalan hatin kedîkirin. Acal hatin kedîkirin. Yanî ne tenê Spanya, di tevahiya pirtûkên dîrok û arkeolojiyê yên cîhanê de hûn dikarin van peyda bikin. Min tenê wek mînaka resimekê ev hilbijart. Bi Yunanî jî peyda dikî. Li gava hîlala berekete tê gotin, di destpêkê de çayûnî tê ye. Cihê bi navê Hallan Çemî tê. Li serî van derin. û dibêje ajal di vê demê de yanî ji dema çandina axê û çandina genimê dest pêkirin, em ajalan kedîkirin. Em derbasî jiyana niştecî bûn û navê vê demê êdî dema neolîtîk e. Demek nû dest pêkir. Mirov êdî wek berê nêçîr û berheviyê nakin. Xwarinên amade yên xwezayî tînin û dixwin û nêçîrê dikin. Nêçîrê jî dikin. Lê xwarina sereke niha garantî ye. Çimkî cihekî diçînin û ajalan kedî kirine. Ji çermê ajal, ji hiriya wî, ji goştê wî, ji şîrê wî, ji çermê wî, ji meşkê yanî ji hemûyan sûd werdigirin. Li vir lîsteyek heye. Mesela dibêje, Berazê li Anatolya Başûr Bakurê Kurdistanê di 8000 salî de hatî kedîkirin. Heman tiştî em ê di çavkaniyên Tirkî de jî peyda bikin. Mesela ji bo pez û bizinê heman dibêje di 8000 salî de kedî bûne. Bêguman, hiriya pez bi taybetî pir girîng bû. Goştê wê jî pir girîng bû, lê heta ku hiriyê wek cil çêkirin û lêkirin, di destpêkê de çermê wê bi xwe hilkişandin û lêkirin. Paşê ji wê tîpan çêkirin û ji tîpan dest bi çêkirina cîlan kirin. Ev pêvajo yanî hiriyê wek tîpa çêkirin. Ji tîpa cil çêkirin, ji cilan şîlûberg, tişta serê xwe, em ê di semînerên paşeroj de bi berfirehî amade bikin. Bi awayekî pir berfireh û hûr em ê amade bikin û pêşkêşî we bikin. Em ê we bi awayek weqanî bikin.
pir bi berfirehî vebêjin. Çawa em îro ka bi berfirehî vedibêjin, em ê wîsa van jî vebêjin. Werê dibêje cihê niştecîbûna yekem ev e. Yekem çara genim û ceh li vir hatin çandin. Acal li vir hatin kedîkirin, dibêje, van acalên ku hûn dibînin. Hest biçekî bêhtir jî rojhilatê tê. Jî ku li Bakurê Rojavayê Pakistan û Efganistanê wek cihekî wisa. Em ê navên van jî yek bi yek bînerin. Heta navên van ajalan jî em ê yek bi yek bikolînin. Mirov êdî, çandina genim, dema ajalan xwedî kir. Di destê wî de goşt heye, şîr heye. Cihekî ji bo danîna şîr lê geriyan. Bi vî awayî kap û kûp çêkirin. Datînin meşkan. Meşk bi kurdî tê gotin. Ez kurdiya wê dibêjim. Ji bo şîr hejandinê dihat bikaranîn. Mesta hejandinê dihat bikaranîn û av û şerab tê de dihat danîn. Êdî yek ji kapên yekem in. Heta yek ji kapên yekem zikê ajal e. Zikê wî ye zikê ajalan. Ajal bi kurdî wateya heywan tê. Zik, sak û tiştên wisa ji vir tê. Em ê paşê bibêjin. Were mirov ji bo çara yekem li vir, piştî ku derbasî jiyana niştecî bûn, piştî ku axê çand, xwarina xwe garantî kir, piştî ku ajalan xwedî kir, piştî ku têkiliyek di nava mirovan de çêbû, dest bi pêşvebirîna zimanê xwe kirin. Êdî zimanek derket ji bûna zimanê komekê. Bûye zimanê hevpariye tevahiya gel, gund, bajar û bajarên cîran. Êdî niştecî yek diçe ber yekê din û danûstandinê dike. Li ber avê li Dîcle Firatê bazirganî dibe. Yek ji yê din tiştek distîne. Yê din jî ji yê din tiştekî din distîne. Werê zimanekî hevpar pêk tê. Werê sedema ku ev peyva ka jî rîçaleke hevpar tê îro ev e. Baş e gelo Yûnaniyan vê ka ji me girtine. An me jî wan girtiye eger hûn bipirsin. İspatkirina vê jî pir hêsan e. Li ku derê genim cara yekem hatî çandin, peyv ji wir hatî girtin. Yanî kesên li Bakurê Mezopotamiyayê, li axên Kurdistanê yên îro genim çandine gotin. Em sebir bikin. Em navekî lê nedin. Bila yek ji Yûnanistanê an ji Hindistanê bê û navê wê bide me. Wîsa negotin. Nav lê kirin. Ka gotin. Heta hêdî hêdî bûye kakil. Hêdî hêdî hatî wateyên din, bûye tişta şîrîn. Em ê van jî bibînin. Niha mirov wîsa difikire, di dema neolîtîk de. Em bi niştecîbûna li axê û bi kedîkirina ajalan û çandina genimê, bi rastî hem xwarina xwe hem ya ajalan me garantî kirine. Baş e xuşk û bira, bê çandina genim û bê kedîkirina ajalan, ev ajal çi dixwarin? Nêçîrê dikin, berhev dikin. Ne wisa xwarinên xweş hebûn, lê kedîkirina ajalan pir tişt guherand. Ji rûnê heta mast, ji dewê heta penîr. Êdî di destê wan de kapên ji bo danîna van hene. Hîn jî li Kurdistanê penîr û tiştên din di tulûmên çermê de tê danîn, hûn dizanin. Mirov got, min ev hem jî bo xwe, hem ji bo acalê xwe çand. Lê pêşî ji bo xwe çand. Min dît ku bi xwedîbûna stûnê vê, ez dikarim ajalan jî xwedî bikim. Çî kir? Bir! Li zeviyê genim çand.
ev genim çand. Piştî wê ev dirût û anî. Beşê sapêda ajalê. Beşê din bi xwe xwar. Acal vê di xwar û pîsiya xwe dikir. Lê ev zibila ajalê mesela ya bizin pez, çêlek anî û dîsa dida zevî. Werê veguherînek heye. Yanî bûyerek balkêş. Wisa ez ajalê didim. Ajal dixwe pîsiya xwe dike. Ev tînim û didim zevîyê. Zevî berhema baştir dide min. Paşê ji zeviyê tînim. Dîsa didim ajalê. Acal dîsa dixwe. Beşê jorîn ez dixwim. Sîmbêl. Beşê jêrîn jî didim ajalê. Dîsa pîsiya xwe dike. Pîsî dibe yanî kayîn. Ez vê pîsiya ajalê dîsa dibim û didim zeviyê. Werê binêrin veguherînek heye. Yanî tiştek heye. Pir hêsan. Tiştekî balkêş. Yanî mirov, xwarina xwe, xwarina ajalan gerantî kiriye. Bûyerek wîsa heye. Baş e mirov dikevin berhev. Êdî ka, kadin. Kalem, karfî. Van peyv kama. Êdî dikevin nava jiyana rojane. Werê giringiya ka wê demê çi ye? Ajalan mesela kedî kirine. Em bibêjin. Ker jî kedî kirine. Hes jî kedî kirine. Ga jî kedî kirîne. Van wek ajalên bargir. Bikar tînin. Ka li vir çi ye? Ka li vir. Ga, ker. Îro karê erebê. Dikin. Bar dibirin. Axe. Dikolînin. Biga axe dikolînin. û ji wê axa kolayî. Nebata derketî yanî genim. Beşê kokê didin ga têr dikin di zivistanê de. Êdî dema zivistan. Te, ax acalên min. Ji birçîna dimirin. Tu pirsgirêk tune. Werê bi kolandina zeviyê. Ji aliyê gave, ji bo zivistanê xwarin derdikeve. Xwarina ga bîxwe. Le hemû van. Em bibêjin. Ji bo ga êdî, hem jî bo mirov, hem jî ji bo ga. Ev jî bo ga. Wek petrol, ga jî. Wek amêrek gihandînê, ga. Wek dar, wek amêr yanî wek barhilgirek. Wek erebek. Lê ereba îro benzîn dixwe, ereba wê demê, kadê xwar, werê ji bo mirov. Îro, giringiya ka, yanî saman, demekê bi qasî benzînê girîng bû. Bûyerek pir girîng û mirov tişta çandî di zeviyê de. Tişta çandî di zeviyê de genim dirûne û tîne malê. Dirûne û tîne malê. Li ku datîne? Ka datîne kadinê? Kadîn. Em piçekî berê nivîsîn. Ka yanî. Ka wateya saman tê. Kadîn cihê saman lê tê danîn. Cihê ka lê tê danîn. Baş e vê kayê çawa danîn? Dikişandin. Ka mesela datînin ser çermekî, dikişandin. Kaş dikirin. Kaş kirin, yanî kişandin tê wateyê. Me got datînin kadînê. Ji bo danîna kadînê, kişandin, kişandîna wan. Anîna wan û danîna li cihekî pêwîst e. Mesela xerman li vir e û ev jî kadîn e. Gava ev tê kişandin û tê anîn li erdê da dikeve.
û di dawiyê de gelek saman li erdê dadikeve. Yanî ji xerman heta kadinê em dikarin samana riziyayî bibînin û bi hêsanî kadin peyda bikin. Çimkî pir dadiketin. Wek îro kapên xweş, çiwalên xweş nebûn. Bi kişandinê dibirin. Mesela li ser postan yanî li ser çerman dikişandin û dibirin. Kaş dikirin, kişandin diyar e. Bi kurdî kaş kirin. Kişandin yek e. Kêşandin niha dibêjin. Niha vê dikişandin. Diyanîn û datînin kadinê. Ciyê ku kariziya bû, li gor axespî bû. Wîsa perçe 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 da dîket. û dema serê xwe jî erdê bilind kirin, dîtin. Heman tiştek heye, spî spî. Wek kariziyayî. Weka kişandî yekrê. Stêrkên ezman pir pir. Weka pîr. Komek stêrkan heye. Jê re gotin. Kakêşan. Kakêşan bi kurdî yanî rêya kayê tê wateyê. Bi Yunanî jî galaksî. Galaksî çi ye? Wek şîr rîziyayî, rengek wisa spî mîrov heye. Bi nêrin Yunaniyan gotin şîr rîziyayî. Mesela şîrê dayîkê jî dibe, şîrê ajal jî dibe. Em jî vê bi ka nav lêkirine. Ciyê ku kayê datînin. Me jê re kadîn gotin. Lê ya li ezman jî. Ya li ezman jî me kakêşan gotin. Kakêşan. Gava em wisa li ezman dinêrin. Em dîbînin. Milyonan stêr weka. Lêdî nava van de yek pir dibiriqîne. Em jê re çi dibêjin dizanin. Qedîs. Çîma. Wê demê. Diziya ka hebû. Îro ji bo petrol şer heye. Wê demê ji bo ka pevçûn hebû. Yek ji bo acalên wî nemirin. Kayê din didizî. Ev pey bi Yunanî heye. Bi Yunaniya kempeyvek wîsa heye. Dizê ka. Niha madem peyveke wek dizê banqê heye, werê banqê dizî hene. Eger peyveke wek dizê ka heye, werê yên ku ka didizîn hebûn. Baş e ev dizên ka çi dikirin? Gava xwediyê dihat, di nava kayê de xwe vedişartin. Gava xwedî dihat dûr diketin, serê xwe pêşî derdixistin. Bi vî awayî di nava ka de serekî reşê reş. Ji ber wê jî nava. Stêrkan yê herî pir. Dibiriqîne jê re kadiz tê gotin. Paşê navekî din jî hat dayîn. Lê derketina we wîsa ye. Erê. Hêdî hêdî zimanek pêk tê. Lê ev kakêşan. Erê. Ku ka bi kurdiyê tekeze. Ka. û ji Mezopotamyayê derketiye. Li axa Kurdistanê ya îro derketiye. Vê yekê tev arkeolog, tev dîroknas piştrast dikin. Arkeologekî dinyayê yê ku bibêje, genim jî axa Kurdistanê ya îro berê li cihekî din hatî çandin, tune. Werê ev piştrast e. Çimkî destnîşankirî hene. Destnîşankirî hene. Ev kêşan tenê. Eger li ferhengek binêrî, mesela pirtûka nîşaniyan dinivîse Farsî ye. Werê ev Farsî bûye. Ne Kurdî bûye. Lê wîsa ye. An kesên ku kultûra Kurdî bi Kurdan re ne girêdayî ye. Erê heman ev e. Ev keş çi ye? Keş. Bi Kurdî ji avahiya fonetîk a kurmancî em dizanin ku ke, şhem dîbe ix, jî, ehem x, cî jî.
wisa ye. An X Z çimkî zû cî wek hevin, jî heman e. Mesela çarînan cî xwe ez jî dizanim. Cî xwe binêrin. Jê şî. C şgwertin heye. A ş ah ke gwertin he. Çawa em wisa bibêjin. Mesela ev kiş bi Kurdî di sê awayan de tê dîtin. Yekem kiş. Çi ye? Kişandin. Kişandin. Em wisa nabêjin. Her wiha wisa dinivîsim. Kişandin. Tê wateyê kişandin. Werê kiş li vir e. Li vir kêş e. Kêş jî bi Kurdî heye. Kêşandin jî heye. Kaş jî heye. Hemû ji heman rîçalê ne. Bingeha kuş. Kaşkirin. Kaşkirin. Hemû ji heman rîçalê ne. Werê bi awayê hat gotin ku Farsî bûye. Pir kefdar e. Bi Kurdî hûn dikarin gelek peyvên bi vê re têkildar peyda bikin. Ferhengê vekin bibînin hûnê pir sosret bibin. Wateya din çekmek werê kaşkirin. Kişandin. Kêşandin bi çi dibû? Bi kişandinê dibû. Bi sürüklemekê dibû. Bi kişandinê dibû. Werê ji kaşkirin sürüklemek yanî bingeha xişt jê hatî. Kiş bûye xişt. Mesela xişt xişt ever dû bingeh hevparin. Cî hevten. Mesela xişkirin dîsa wateya kişandinê kaymak tê. Em piçekî paş ve biçin. Hilkişîn. Gelek peyv hûn dikarin peyda bikin. Berbijar ve derketin. Li vir xişt şuşandin. Şuşandin. Xişt jî dengê ku bi kayîlbûnê derdikeve. Xişt. Dengê kayîl. Derketî navê wî xişt. Werê em ji ajalê ku bi xişt diçe, ji ajalê ku li erdê tê kişandinê jê re xişok dibêjin. Xişok bi Kurdî wateya yê dixişiketê. Çimkî dengê xişt derdixe, di erdê de tê dirifandin navê wê jê re xişok e. Xişt xişt dike. Werê peyva hişirtiya bi Tirkî ji vir te. Erê. Peyva hişirtiya bi Tirkî ji vir tê. Ji xişok a bi Kurdî tê. Xişik ya ku çem dikişîne û tîne. Perçeyên darê ye. Binêrin xişt. Bi Kurdî. Bi tîpên biçûk dinivîsim. Hêdî hêdî biaxivim. Xişik. Ev jî ya ku çem tîne. Parçeyên darê û tiştan e. Perçeyên ne mezin. Bi Kurdî xişok. Xizindî her du jî yê dirife tê wateyê. Werê peyva hişirti jî ji wir tê. Ji xişok a bi Kurdî tê. Lê dirifeyî bi gelemperî êrişê mirov dikin. Êrişê dikin. Ji ber wê jî peyva xişim xişim. Mesela bi Tirkî dibêjin. Bir hişmin an geldi geçti. Werê ev xişm wek dirifa ku ji nişka ve diçirpe û lê dixeye. Mesela wek mar. Şîşim. Bir xişmînan geldi geçti. Ev xiş yê me. Hişokke. Dirfeyî ye heywan e. Bi Tirkî peyveke bi X dest pê dike. Tune. Eger di peyvekê de tîpa hebe ne Tirkî ye. Eger di peyvekê de tîpa C hebe ne Tirkî ye. Eger di peyvekê de tîpa vî hebe ne Tirkî ye. û tu peyva ku tê def heye ne Tirkî ye. Mesela fare ne Tirkî ye. Han jî def ne Tirkî ye.
Hûnê pir heyret bibin gava defê yekê bibînin. Bi tembûra Kurdî re têkildar e. Wek bi nêrîna yekem qet têkilî tune. Lê heye. Îgava em dibêjin min xişirtî bihîst ya em behsa wê dikin. Min xişirtî bihîst, gava em wisa dibêjin. Tişta em behsa wê dikin ev Kurdî ye. Bi rastî dengê ku ji kişandinê derdikeve ye. Peyva kakêşan em keşê wê vedibêjin. Me lîsteyek biçûka guherîna fonetîka zimanê xwe da. Hîzek, xîjik, xîjok. Hemû jî kizak e yaniya kişandî. Bi Kurdî îro tişta kizak tê gotin. Li erdê bi kişandinê, kişandin tê wateyê. Guherîna ze, ce, şeye. Her wiha li serî. Ke, x guhertînê ye. Niha. Mesela. Gava em kaşo dibêjin. Çovekî heye. Pê topê dilîzin. Li meydanê. Gava topê dilîzin. Ji bo topê, kişandinê jî tê bikaranîn. Kaşo. Dîsa ji kiş hîna tê. Koş. Koş ji vê tê. Û me got xişik. Perçeyên çalî û çorê ku çem dikişîne û dadîweşîne. Xişok û xizindî wateya dirifa tê. Her tiştê dirife. Xîş xîş deng derdixe me got. Xişok jî, dirifeyî. Ji ber wê ye. Hişirtî derdîxe. Werê. Peyvên xişîm. Hişirtî. Hemû jî. Kış. Xış yên bi Kurdî tên. Ji dirifînê tên. Ji sürüklemek û taşımak tên. Yan na bi Tirkî. Tiştek tune. Tîpa eş tun. Hişirtî bibêjin. Werê ji vir tê. Em bidomînin wisa bibêjin. Em li ser vê kaşkirînê hîn peyvêndin jî bibêjin. Mesela kaş, keş, kaş, keş, kaş, kış. Van hemû Kurdî ne me got. Î me got, rîçala wê ya yekem jî dibêjin. Bûyera kişandîna samane. Kakêşan, çîkas xweş. Bi awayekî vekirî diyar e Kurdî ye. Em li hin peyvan dinêrin. Mesela qama, kaval, kalem. Van hemû ji kayê me tên. Her wiha xışıldamak, hişim, hişirtî, kışkırtmak. Çimkî ajalek yanî dirifeyî êrişê dike. Dirifeyî bi êrişê tê dayîn wek kışkırtmak. Kemankeş bi Tirkî. Kemane, kevane bi Kurdî. Kevane yanî kevan. Keş. Kemaniyê dikişîne tê wateyê. Kemankeşî. Kemancılık, okçuluk tê wateyê. Cefakeş. Keşxane. Keşmekeş. Pêşkêş. Serkêş. Keşîde yanî ya hatî kişandin. Hemû dîsa ji keş ametên. Werê kakêşanê bibirin û farisî binivîsin. Tenê li Kurdan zimanê we tune. Kurdî tune berdewamiya gotinên kemalîstiyên tezazimên ye. Yanî ji Kurdan re kultura te tune. Binêrin kultura Kurd, çandîna nan, çandîna genim e. Yanî genim diçîne, hema navên hemû çalakiyên xwe, navên hemû tiştan ji vir derxistine. Hîn jî berdewamiya xwe heye. Berdewam e jî. Niha me piçekî berê çi got? Me got bi Kurdî kelem. Kalam, ka bingeha ka. Bingeh yek tîpî. Ji vir bi Yunanî kalam.
bi Kurdî kelem. Kawlis me got bi latînî ye. Kawlis bi latînî ye. Lê me ne behsa zimanên din kir. Mesela ferhenga etîmolojîya zimanê latînî di destê me de heye. Em ji wê li kawlis binêrin. Kawlus cî heye. Kawlis cî heye. Hema ne. Kawlis. Hema ne. Yani tişta kavalyê me. Hema ne. Niha dibêje. Jî bingeha kalam. Tê. Kelema. Ji bo nivîsê bikar tê wateyê. Yani dixin nava hibr û mirekebê. Wek kelem. Me piçekî berê got kelem. Ji kayê me tê. Û. Sapê nebatê ye. Yani. Gava em dibêjin nebat. Sapê kamişê avê ye. Wisa dibêje. Lê. Em nexwazin. Di nava zimanên din de jî ev wisa ye. Di fîlan ziman de. Ev wisa ye bi vî awayî pê dirêj bikin. Em nexwazin xwe biwestînin. Tenê bîngeha wê. Li dora eksena sereke ve dibêjin. Yan na mesela bi almanî. Ev kawlis. Tişta niha. Wisa ye halm. Îro bi almanî bi Almanya nûcên wisa ye. Çi qas wekîtî mezin heye. Lê ev tîpa el jî ku tê ev pir giring e. Bi Yunanî ku avlos heye. Kavlos. Yani wisa bûye. Ev kav tê xwendin. Û le. Paşê os. Kav. Ka û ave. Wîsa ka û ave. Çima. Cî vîr. Niha ihtimal e ku. Di sala 10,000 berî zayînê de ava ji zinarekê derdikeve. Wek tiştek. Şîrîk. Bi tirkî nizanim çi tê gotin. Bi tirkî em çi bibêjin. Akitmak ji bo çi tê gotin. Şirk. Yani av ji vir tê. Wek kanî daweşe ji bo daweşandinê tişta ji vê çêtir nayê dîtin. Yani ji kalamê çêtir boriyek nayê dîtin. Navê vê bi Yunanî kavlos e. Endamê zayendiyê mêr jî bi wê tê gotin, çimkî av tê veweşandin. Bi Yunanî du wateyên kavlos hene. Ka û ave. Ka û ave. Ka û ave. Kavlos. Niha heman kavlos di tiştek dîn de. Mîgot. Mîgot. Amûra ku tê lêxistin ka daketî, bûye avlos. Avlos. Werê hem ji bo daweşandina avê yanî ji çeşmê daweşandina avê hem jî wek bilûr hatî bikaranîn. Wek bilûr hatî bikaranîn. Mesela di pirtûka Tirkî de ya em behs dikin pir bi vekirî nivîsî ye. Kalamos dibêje kaval. Bi latînî kalamus. Min piçekî berê jî gotîbû. Werê kultura Kurd çandîna genim, sûd wergirtin ji ber hemên genim, çêkirina tiştên nû, di encama xebatek 1000 salî ya genim de kultura Kurd pêk hatî. Ziman çi ye? Kultura ye. Her peyveke nû ya tu diyafirînî, kultura te ye. Peyvên me afirandî tenê kama, kaval, kalem, vanîn, kakêşan vanin. Binêre kakêşan me dayê tevahiya cîhanê. Peyva nan jî me dayê tevahiya cîhanê. Nan. Çimkî mesela bi hîtîtî nan tê wateyê. Nan. Bi Kurdî nan tê wateyê.
Bi hindî nan tê wateyê. Di rastî de di hemû zimanan de nan tê wateye. Di hemû zimanan de. Çimkî hemû ji rîçaleke hevpar tên. Yek çû Hindistanê, yek çû filan deverê. Werê di hemiyan de hevpar e. Niha em wisa bibêjin, heger arkeolog îspat bikin ku genim yekem cara li Hindistanê hatî çandin, wê demê em wisa dibêjin, ev peyv ji Hindistanê hatîme. An eger li Yunanistanê yanî berdest peyda bibe, çimkî arkeolojî ev e, disper berdestan. Bê dîtin nikarî biaxivî, nikarî texmînî bimeşînî. Tişt wisa nabe yanî bi texmîn nayê kirin. Werê eger arkeolog wisa dibêjin ku yekem cara genim li bakurê Mezopotamyayê yanî li Kurdistana îro hatî çandin. Peyvên ku bî kultura genimê re têkildarin jî wir tên. Em ê van jî yek bi yek bikolînin. Hîn sed peyvên ku em ê bikolînin hene. Em îro tenê peyva ka dikolînin. Madem arkeolog wisa dibêjin, wê demê. Ev îspat dike ku wan ji me girtî. Eger me ji wan girtî bûya, pêşî wan diçand. Lê tu arkeologê li dinyayê, berî Kurdistanê genim. Li cihekî hatî çandin û li wan jî ka tê gotin negotiye. Heta îro negotiye. Tu zimanzanê vê negotiye. Piştî çandina ka. Sedema kedîkirina ajalan. Ev e. Çimkî xwarina ajal jî derdikeve. Hem tiştekî balkêş. Piçekî berê me got. Mirovê ajalan kedî dike, hem ji ajal beşê stûnê genimiyê nebatê. Dide. Beşê stûnî dide, yaniyê genimê. Pîsiya ajal jî tîne û dide zeviyê. Tev pîsiyê nadî zeviyê. Ji zibilê çêdikî û wê dişewitî. Werê bi kurdî ji ber wê re karê şewitandinê re kav tê gotin. Heta wê demê navê şewitandin û rûxandina gundekî kavil kirin bû. Dibêjin Erdogan mala bavê Erdogan bişewite. Ew î Kurdistanê kavil kir. Yanî Kurdistan harap kir. Şewitand û rûxand tê wateyê. Kavil heman e. Dîsa ka ye. Çîma ji vir sûtemenî derdikeve. Sûtemeniya me derdikeve. Her wiha piçekî zêde paş ve em biçin. Me ajalan kedî kirine. Em saman didin wan. Em li Kurdistanê ne. Mesela 10,000 sal berê. 10,000 sal berê. Wîsa bifikirin. Û li cihekî kom em îro dibêjin. Kom tê wateya berhevkirinê bi Kurdî paşê bûye. Bicî bûn. Sed ji sedî. Peyveke ji rîçala Kurdî ye. Bi Yûnanî komopolî. Qesaba tê wateyê. Çimkî cihê ku mirov lê dişîviye. Heta peyva komûnîzm ji vir te. Cihê komleya hevpar e. Tu kes vê nabêje. Bi Kurdî komin bi têkiliya wê re kes nabêje. Çimkî nexwazin bibêjin Kurd tune. Zimanê Kurdî tune ye. Lê binêrin di zimanê Kurdî de. Tenê yekka ya me. Yanî heta ku li Kurdistanê genim tê çandin. Û navê vê genimê çi ye? Pirsa wê heye. Navê ka çi ye?
heta kudî zimanê me de peyva ka. Heye, hûn nikarin zimanê Kurdî îmha bîkin. Tu kes nikare. Zimanekî bi vî qasî hêzdar e. Çimkî zimanê kulturê ye. Bi vî awayî herî kem. 600 peyvan ez di rewşê de me, ku bi vî awayî vebêjim. Lê heta îro, îmkanek bi min re nehat dayîn. Niha didomînim. 10,000 sal peş ve çûn. 8,000, 7,000 di wan salan de ne, di komekê de ajal kedî kirine. Peze ye, bijîn heye, û mer diçe dînere. Min îro xwarinê neda ajalan. Lê bê navber tiştek dixwin. Susret e. Ji jîna xwe dipirsê. Teka da ajalan, teka da. Te saman da. Jin jî dibêje na, min nida. Lê min devê ajalê vekir. Di devê wî de bê navber. Saman dîxwar, ka dîxwar û mirov. Sosret dimîne dema vê fark dike. A, ev kayê diçe zikê wî. Yanî kayê dikişîne. Derdîxe. Tîne devê xwe, dipîjîne û dîsa daqurtîne. Dema vê femkirin pir heyret bû. Werê vê dikişîne. Tîne devê xwe, tîne hev. Dipîjîne û dîsa daqurtîne. Kurdan jê re çi gotin? Gotîn, kawîj pêşî. Binêrin wî ji wateya zivirandin û badan tê. Zivirandin, badan. Ka semane. Paşê ev hîn kurttir hat. Wîsa bû kayîn. Wek hindengên dirêj dikim. Divê dirêj be kayîn. Wîsa ye. Aha. Werê bi devê bê navber. Zivirandin, vekirin girtin pîjandin. Bi kurdî kawîj e û kayîn e. Niha em ve. Kawj yê bi tîpên. Erebî binivîsin. Ev cî û ev jî bi cî. Gawîc. Lê. Lêyê sêrî. Ke. Bi erebicî jî tê xwendin. Yani hem ke hem jî hem ke. Niha em ve. Ne gawîj bi jî. Wîc. Bixwînî peyva. Geviş getirme tê pêşiya te. Werê bi tirkî peyva. Geviş. Ji kayê serî bûye ga. Hem jî yê dawiyê. Ev jî bi tirkî tune. Li ser xezeke. Sê nixtê hebe, ev ji tê xwendin bi tirkî. Têra wê. Yani tiştek din vê nikare bixwîne. Çimkî. Jeytûn. Were. Peyva geviş. Ji peyva Kurdî kawîj tê. Aha. Kawîj bi geveze jî ji heman rîçalê ne. Çimkî bê navber devê xwe dilîvîne. Ji dîsa bûye ze. Geveze. Werê, peyva geveze û peyva geviş ji Kurdiya me tên û bingeha wê ka ye. Binêrin zimanê me. Zimanê kultura dema neolîtîk e. Gava em dema neolîtîk dibêjin. Çandina genim û ceh, kedîkirina ajalan, niştecîbûna li cihekî bi van afirîn kultureke ku navê wê kultura dema neolîtîk e. Ev kîjan dem e. Cî 12,000 dest pê dike heta dema dîrokî. Werê di vê demê de ev ziman hatiye afirîn. Ev ziman, zimanê dema neolîtîk e. Zimanekî kevne
û kultura xwe dayê zimanên din. Kultura wê jî wek me got çandina genim, kedîkirina ajalan e. Em ê navên ajalan jî vekolînin. Mesela me got bêj, xîş, xîş wateya kişandinê. Hûn nefikirin ku gava em mij dibêjin. Ev tenê kişandina şîrê dayîkê ye. Bi devê kişandin e. Mijîn şîr mêtin tê wateyê. Dimîje, zarok dimîje. Zarok şîrê dayîka xwe dimije. Binêrin ev jê dîsa kişandin e. Piçekîberê me got xîş, hîj, ev e. Ev jî dayîk e. Mû mayekin dayîk. Di dema neolîtîk de wisa bi şeklê da ye. Di dema nêçîrê de bi şeklê da ye. Hem agîr e, hem dayîk e, hem jî cî tê wateyê. Lê paşê hem cî hem dayîk bi vî navî tê. Lê herdû jî heta îro hatine. Yanî ne du zimanên cuda. Werê peyvên geveze û geviş ji peyvên Kurdî kayîn û kawîş tên. Bi rêbaza zimanê berawirdî, em wateya Yûnaniya wê jî bibînin. Bi Yûnanî geviş getirme mirîkazo. Balkêş e, pir balkêş. Di nava re ka heye û li serî mirî. Ev mirî çi ye? Mirî wateya kişandin tê. Bi tîpê kişandin, an kişandin. Kişandin, badin, sarin, dolamak. Aha werê, ka yê devê kişandin. Di devê dolandin tê wateyê. Niha bi vê re bêguman heger hûn çavkaniyek bixwazin, li ku nivîsiye. Hoffman. Min jî Hoffman fêr bûm. Hoffman wîsa dinivîse. Mirîkazo ev e. û heman tişt, heman agahiyê George Babiniotis, dekanê zanîngeha Atîna, wezîrê perwerdeyê berê dubare dike. Werê wek me bi kawîj gotî wîj kişandin, dolandin, dirîfandin, kayîl kirin. Anîna devê bi heman wateriyê bi Yûnanî jî hebû. Bi Yûnanî jî hebû. û mirîkazo ev miriyê serî tîpa ye, lê hem pez e hem girêdayîna ye. Li Başûrê Kurdistanê ji bo pezê mer tê gotin. Li ba me jî mi tê gotin. Mî. Bi Yûnaniya kev jî mî ye. Mîlon. Bi Yûnaniya kevneve. Pez. Yanî niha milon bi Yûnaniya kevn wateya pez tê. Di zimanên firîgî de hemû wîsa ye. û bi Kurdî jî dîsa mî ye. Lê tenê peyvek tê mi? Mê ev dibe. Baş e. Eger ez vê bibêjim. Bi Yûnaniya kevn êriyon ev on paşgir e. Êriyon hiriya pez tê wateyê. Bi Kurdî hirî ev e. Herî. Werê ev mer. Mî. Mîyê me. Mer. Mî. Pezê me ye. û girêdana ye. Niha bi Yûnanî ev şeklê tîpa ye. Em jî vê bibêjin. Ji pez tîpa tê girtin. û cihê girêdanê ye. Mesela tu li tîpê bendek çêdikî û ajalê pê girê didî. Werê ji vir tê. Bingeha peyva merik cî li vir e. Di merikê de tu ajalan girê didî. Hem ajalan datînî hem saman datînî. Ev jî hema ji heman rîçalê ye. Hûn peyva kerîbar dizanin. Kehrîbar navek e. Navê kevirekî. Ev kevir bi rengê bîrayê ye û kevirekî biha ye. Reçîna dara çamê di encama mayîna 25 milyon sal. 5 milyon sal dibin axê de di encama hişbûn û fosîlbûnê de kevirek pêk hatî. Werê kerîbar bi rastî reçîna çamê ye.
Bûyerek wisa ye mesela 25 milyon sal berê 5 milyon sal berê gava Çîn bû. Hin kêzik pê girêdayî bûn û di nava wî de mane. Paşê dema ev hişk bûye, şeklê kêzikê bêguhertin. Wek xwe di hundirê vê kehrîbarê de hatî parastin. Yani em wisa fêm dikin ku kehrîbar rastî ne an na. Sekte ye an na. Wîsa digirin di hundir de kêzik û tişt heye. Eger kêzikek kevn hebe ev kehrîbar e. Hem tiştekî balkêş, em dikarin halê kêzikê 25 milyon sal berê ji nava kehrîbarê bikolînin û bibînin. Evolûsyona wê jî em dikarin bikolînin. Ne tenê bi vê. Em wisa fêm dikin ku kehrîbar sekte ye an na. Bi ceribandinê jî. Mesela tu agir keviran, datînî, agir vedîxî. Di bin re vedîxî bilbis 5 saniye, 10 saniye. Paşê bîna wê dikişînî. Bîna wê eger. Bîna çamtê. Ev kehrîbar e. Bîna çamneyê. Ne kehrîbar e. Ne tenê ev jî. Taybetmendiyek pir girînga wê ya bi mijara me re têkildar. Kehrîbarê wisa li cîla xwe dixî, xasiyet elektrîkbûnê heye û paşê. Vê li ber perçeyek. Saman digirî, çik diqete û lê dikeve û. Samanê li xwe dikişîne yanî dikişîne. Saman lê xwe. Tu dikarî perçeyek kaxezî jî wisa bikî, perçeyek kaxezê biçûk, datînî û li cîla xwe dimalî. Kaxez yekcar li xwe dikişîne. Ka barê xwe dibe. Digire ser xwe. Yani ka saman tê wateyê. Bar bargire tê wateyê. Samanê li xwe dibarîne tê wateyê. Kehrîbar ji ber wê tê gotin. Di rastî de neke. Karî bar e. Barê xwe dîgire. Digire ser xwe barê xwe. Li ser xwe dibarîne. Werê etîmolojiya kerîbarê. Kayê li xwe dikişîne û dibarîne tê wateyê. Ji ber wê kayê serî ye. Ev ka hêdî hêdî bi farsî, bi bandora farîsî bûye keh. Çimkî bi wan ke ga wîsa nerm e. Bû peyva. Samaniyê me ka tenê bi kurdiya me ne. Mesela bi sanskritî jî kaça ye. Dîsa ka li serî heye. Kaça wîsa ye. û farîsîya. Kerîbar jî kahrûpatî ye. Di bingeha hemûyan de ev kayê serî heye, kayê me. Me kawl gotî bû. Kavlos. Werê kalamî. Ev dîsa heye. Di hin zimanan de pir balkêş e dîsa. Wek me anî ziman têkildarî barkirinê ye û têkildar ezman û hilgirtinê ye. û bi wateya cîhekî pir asayîş heye. Mesela tu li ezman dinêrî, cihê herî asayîş yê li ezman ka kêşan e, riya ka ye. Bi vê wateyê bi îngilîzî stra yanî ka, biya vesta star e. Star cihê asayîş. Cihê parastinê. Êdî cihê ku xweda we diparêze. Bi Yûnanî strono li cihekî tiştan radişî û li ser radizî tê wateyê. Strono mesela bila ji te re cihê razanê raxim. Strosota kraxiyatiya. Stron. Stron. Star ev e. Têkilî heye yanî. Ne tenê bîkar e.
bi karê wê re jî têkildar e. Di rastî de encama ku ez dibêjim ev e. Bi îngilîzî saman, bi Yûnanî strono û Kurdiya me star. Ev jî ji heman rîçalên e. Cihê asayîş, cihê razanê, cihê dirêjbûnê, fîlan û fîlan. Yanî, wisa em dikarin bifikirin, yanî, wîsa bawer êm. Rêhet, saman raxistî, nerm, cerm, cihek. Cihê ku tu carî dibin tehlûkeyê de nebe. Misle jinek razîn. Hûn dizanin ka din cihê saman tê wateyê. Wisa em binêrin, niha em dikolînin. Tenê. Em behsa peyva, ka ya cara yekem hatî bikaranîn, heta demek Kurd piştî wê. Peyvên ji wê hatî afirandin dikin. Behsa peyvên ji wê hatî afirandin dikin. Lê em dikarin ajalan jî yek bi yek bikolînin. Em dibînin ku di navên ajalan de jî hema heman e. Wek di ka de jî peyvên gelekî derbasî zimanên din bûne. Heta bi mexsûs li Facebookê min peyva beraz nivîsîbû. Peyva pez min nivîsîbû. Eger hatibe bîra we kavir. Van jî em ê yek bi yek bikolînin. Em ê bikolînin û pêşkêşî we bikin.